Çi min? Kî dijî? Baş. Kî dijî? Şeva ewil PKK hat ser mehelê şev saet 9 bû 10 bû wê cewar de hat roket avêt roket avêt qerxolê û başka roketî teqiyan ew gece wê de her kes qalxtin mesela rabû ser xwe keskî tu tişt nedî ew şev wisa çû ya şeva paştê derbê subê êvarê mêja esrê PKK roşiya mehelê de 170 kişi dedi. 70 kişi bir grup 70 kişi bir grup grup mezin 70 kişi mesela heftî falan roşan mehelê. Ew jî ketin mehelê qarşiyê me di mehelê de bûn. Milet komple ji mehelê derket çû. Milet herkes mehelê derket tek em tenê man em şeş heft mal erqebayê xwe man têde. Em man têde em derneketin. Heta saet bû şeş. Saet bû şeşê êvarê dewletê anons kir ku yasax e. Yasax e kes dernekeve yasax e. Me nika hêvî em jî derneketin ma malê xwe de. Ama Yunus wî çaxî derket ew jî hat derket çû çarşiyê. Şema derket çû çarşiyê. Demê dibore dema şev baş demîş dike ba kurmamê xwe ew ew tesin derê AK Partiyê. Diçin derê AK Partiyê derê AK Partiyê rê toplamış dibin diçin derê Waylexê. Dirabin dibê dihem derê Waylexê dibê esker ji dihê wê hatiye ser Waylexê. Diçin derê Waylexê ji bo walî esker tê dawî bike diçin wê dê. Diçin wê dê li wê dê esker sîleha teqîne. Dema sîleha teqîne zaf sîleha teqîne li wê dê ditirse. Li wê dê ditirse keve pengînê wisa ew dibe û ji wê dê hema vêcarê dema piştî wê saet dibe di doyê şevê dibe sê şevê dû başlemîş dike dike qîr û û xûş pozê wî tê û qelpê wî lê dide û mamê wî wî dibîne mamê wî dibe lawa bû mesela serê wî filan ava mavê lê dike naman xistê hinek avan xistê jengî qerbalex û kes kesî nabe xweyî wê şevê dimînî wê halî dimînî wê halî de heta sibê sibê bankên min got hal û mesele ev min got bînin anî ba me du roja ba me te dî yasax bû me nikayî derkevî Piştî du rojan me birin çûn doktor me bi doktor doktor got çi me got hal û mesele bi doktor rabû me eynîkê filankî got wala dorê de got ji bo tirsê halê hatiye tirsê girtî tirsê halê hatiye doktor ew îlac danê me îlac danê me anî ma jî wa îlaca jî nesekinî me dîsa got doktor doktor rabû derzîkî dorê dan heta biçikî sakînlemîj bû sakînlemîj bû du rojan mesela sakînlemîj bû û dîsa başlemîşkê xwe ce. Dîsa başlemîşkê xwe ce ji hingê heta niha eva ço sê sal e Sûredî em îlaca dinî. Ev îlacê wî ne îlacê wî hemî yeşîl racete. Hemî yeşîl racete doktor uze mesela yaz kirî rapor dayî me. Heta em çûn doktor piştî şeş mehê wî heft mehê wî qediyan me bî doktor doktor rabû rapor jî da sêfî rapor jî dayê. Ev raporta wî ev raporta hane sêfî rapor jî mesela dewletê dayê. Zan û ji hingê me birî doktor han şingê ve heta niha dewam dike. Hê dewam dike. Xûnş pozê wî dihat, qelpê wî lê dida. Sankî digot qelpê wî biteqe, patlamiş bibe qelpê wî. Hingî patlamiş bibe eynî gece doktor çûn ku doktor me eynî doktor got ji tirsê halê hatiye. Ha şimdî bak hocam ha hê de ha heta niha jî destê wî ne ew destî ha. Ha destî ha. Heta niha jî hê saxlem îsa xwe nehatiye. Ne disekinî, ne dikayê rûnî, digeriya, derdiket, her tişt dikir. Ew wê şevê piştî hingê şide hîç ev kurik raneza, êdî dikir qîr, digot hatin wê me bikujin, de teror hatin, digot FETOçî hatin, mesele mesela FETOçî mesele em bêjin derbê çi derbê esker dirê waylixê sîleh teqandî, ji hingê heta niha em mexdûr bûne, kurikê nadî ser xwe 17 18 salî bû, wî çaxî 18 salî bû, niha bî 20 salî jî hêja eyniyê. Hêja heba dewam dike, heke em heba nedin nikar şevê jî ranazî. Hîç em dibêjin baba em dibêjin kurê min ka dikanê rûne, dibê temam baba dema derketim ew jî yê diçin niha. Heta niha dewam dikin, em mexdûr bûne, em ji dewletê meselê yardim dixwazin. Ew jî gazî mesele gazî şeyde de. Mesele gaziyê. Em dixwazin dewlet yardimê bidê, dewlet wî lê bibe xweyî, dewlet îlaçkê bidê, em hewt kan xwe bikin 24 saetan pê vene, heta niha jî em pê vene. PKK'ler ateş açmıştılar. Sonra ben de valinin yanına gitmiştim. Sonra silah sesleri geldi, korkmuştum. Kalb, kalbimi vuruyordu, kan geliyordu. Bizi öldürecekler. Her yere ateş atıyorlar. Kan geldi burnumdan. Hastaneye gittim. Anons ettiler, söyledi. Altıda büyük bir savaş olacak. Sonra silah sesleri geldi. Valinin yanından oradan döndüm. Sonra silah sesleri geldi. Sonra korktum. Sonra da, sonra da gittim ben. Ee, amcama. Beni öldürecektiler. Çok mu korktunuz? Evet.